Rêvebera Meclisa Jin a Tevgera Civaka Demokratîk, Tev-Dem, Efaf Heskî got, Sûriye di pêvajoyekî hesas re derbas dibe û niha jî li Rojava entegrasyon çêdibe û guhertinên siyasî û civakî yên giring hene. Efaf got, Hedefa Şoreşa Rojava ya 19 Tîrmehê parastina mafê ziman, çandî û siyasî yê gelê Kurd bû. Di destûra Sûriyê de divê hebûna siyasî û çandî ya gelê Kurd were misogerkirin. Efaf bang li tevahî gelê Kurd kir ku têkoşîna xwe ji bo misogerkirina ziman bidomînin. Rojavayê Kurdistanê bi hemû destkeftiyên xwe, bi hemû ked û azarên ku vê şoreşê bi dest xist yan jî em bêjin gelek mijarên ku girîng di vê şoreşê de ji bo ku kar û xebat bêtir bê kirin yek jê mafê me yê çandî, mafê me yê ziman em çawa karibin bi zimanê xwe, bi çanda xwe Lê tekoşînekî pir bêhambal beramberî dewleta rejîma Be'sî ya berê jî dihate kirin. Ji xwe em wek min dizanin yanî her kes û li ber çavayê nû çawa ev şoreş bi ked, bi şehîdên xwe, bi civaka xwe dixwestin van destkeftiyan biparêzin. Niha jî di nava vê bêjin entegrasyona niha ku dest pê kiriye, yek jê em çawa karibin destkeftiyên vê şoreşê, yek jê zimanê kurdî ku çawa di hundirê destûra Sûrî dî ya nû ku bê kirin çawa bê parastin, yek jê yek zagonên herî esasî ji bo karibin mafê kurda Di hundirê destûrî bê bê kirin, divê zagonekî esasî ji bo Kurd bê nivîsandin di hundirê vê destûrê de. Dema ku tu îtîrafekî bi zimanekî bi bi netewekî di vir de dike, divê ku destûrê bê erêkirin. Ji ber ku di hemû zagonên dinyayê de dema ku di destûrê tê tê dayîn, ti ti zagonên dû nikare guhertinekî çêbike yanî a bê biguherînin.